Mesela Tirkî mesela Tirkî bê minnetî ji roja ewil de heya anha û ji tarîxa nişûa dewla Kurdî de heya anha şerê Kurda dike û tu car naxwaze Kurd bi ser kevin û bibin yek û tu carî yanî çi jê tê dike. Tirk dewletek xazî ye, dewletek îstîmarî ye. Bi navê Bisilmantiyê giya heya Yemenê, giya heya Fituhatê, giya heya Mecerê û Hungarya û ev menatiqê Ewropa jî giya heya nêzîkî Fransa. Yanî ew mexseda wê ne mexseda ino xidmeta mileta dike ya alîkariya mileta dike. Hedefa wê mesalihê xwe bi cî bîne û dewleta xwe fire bike. Ji ber vî hawî yanî em em Kurd ê gi diheyê çûne û ê gi te'del wan hatine em min di vê muadelê gişî di jî kevin de heya anha. Û em Kurd yanî em ji kevin de Kurda tiştek nekir. Çima nekir? Bisilmantiyê gelekî museytir bû li ser me. Şêxê me zilamê tirka bûn, axê me zilamê tirka bûn. Ew wan navê wan dikirin başa û maşa û nizanim çi. Ev tiştana giş dijî miletê xwe bûn. Yanî milet tirka ji wan re digot, digot milet ji we re û hûn jî ji me re. Fe ji ber vî hawî Kurd ki li hewlewelayê de bûn yan ne kes hebû alîkariya wan bike, ne sîlahekî wan î xurt hebû, ne dewletekê piştgirtiya wan dikir û musîba mezin jî ew milet jî dûrî hev bûn. Yanî Tirka gelek emelî kirin ji bo Kurda tu carî nekin yek. Osmankî û Mehmûdkî çêkir û fermana fermanê birayê Meyfilla rakirin û kirin hustê Kurda û tim şerê Kurda dikirin û dixwestin Kurda tune bikin û heya vê lehzê, heya vê deqîqê. Ê wella ê me em ke Meclisa Eşaira û em ev însanê em serbixwe Li cem me wê gelekî zehmet be. Xwedê neke gi şerek çêbibe. Gi şerek çêbibe em em ê tev diherin. Wela em em karin munaşedê bikin. Munaşeda her du terefa Serok Mesûd û Nêçîrvan û û hevalê Îttîhadê ino Em ji wan ne zanetir in, ew ji me zanetir in. Em ê bi munaşedakê bikin ino milet tu carî wê ji wer wê wê vî gunehê ku hûn pê rabin çi teref bi milet rehmê li we nake. Û ez dibêjim înşallah nagê wê merhelê yanî ê me ev baweriya min e. Ez dibêjim ebeden wê tu şer çênebe. Ji xwe mişkile çiqas gi kurd nêzîkî hev dibin dijmin bêtir gûr dibe. Yanî naxwazî yekîtiya kurda çêbibe. Yanî ana îsal çend sal Kurdistana Iraqê çêbûye Erdogan berî fitrakê got xeletiya mezin gi min kir gi min hişt çêbibe muwafeqe kir yanî. Anha li wê çîkê poşman bûyî lê ji destê wî derketiye. Nema ew xwediyê qerarê yî. Anha îca muhawela dikin heger ew bin heger Eyran bin. Dixwazin agirekî vêxin di orta wan de ji bo bi temametî vemirînin. Lê miletê ez dibêm belkî qiyadiyê me yî Kurda ê Kurdistanê ji wilo zanitir in û bîra vî hawî dibin. Ez dibêjim wê nehêlin bigihê Gi inu mexsedê Îranî û Tirka xaseten Tirk yanî. Tirk wayî Efrî Efrînê stend û û Girê Spî stend û Serê Kaniyê stend anha sekinî ca dirib teyara li li wir dixe li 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 mena li muxeyemata dixe ê tenabera. Ma jî çi bi çi mintiqî, bi çi eqlî, bi çi dînî tu deri li van tenabera dixi û aîlat in û tev di zarok in û û ew in yanî ev tiştana lê mixabin dewletê alimê jî giş dey nakin kesek yanî anha ev tiştê dike Erdogan wek wek ê harî gidev li xwe ki yanî ge vir di deri gidere Lîbya gidere Kurdistana Iraqê getê vê de cem me yanî ev tiştana giş ez dibêm belkî dawiya wî yanî. Ez dibêjim ebeden wê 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 armanca wî neri serî, wê bi cî nebe ebed. Wallah ez dixwazim miletê me tev di bi kurdê wê, bi siryanê wê, bi erebê wê di mentiqê de destê hev bigirin û pişta hev bigirin û kesek bi tefrîqê nebû bi ser neketiye. Ille yekîtî milet bi ser ketine. Fe em hêvî dikin ku em tev di çi ehzabê me yê kurdî bin, çi meclisa wetenî be, çi PYD be, çi ev ehzabê me yê di mentiqê de tev di li hev rûnên û bigihên tefahumekê û anha wext wexta tehrîra mileta ye û anha ev nuqta muhim ji me tê xwestin inu em bibin yek. Hebek tenazul ji hev re bikin çi ji vir be çi ji vir be û em ê wê milet giş pişta wan bigire. Milet bilkamil li bende vê yekîtiyê ye. Ev yekîtî çê bibe milet giş wê milkê van ehzaba bû van van kesê gi îro xwe dikin pêşkêşê milet.